Mak pirtûk pergala firotina pirtûkên Kurdiya navnetewiyê ye. Di mak pirtûkê de nêzîkî 15,000 pirtûk li benda we ne. Mak pirtûk bi Kurdî, Almanî û İngilîzî di xizmeta we de ye. Di lêgerînê de bi hêsanî hûn dikarin xwe bikînin hemû berheman. Pirtûka we di lêgerînê de peyda nekir, hûn dikarin bi rêya WhatsApp an jî Telegramê bixwazin. Di mak pirtûkê de hûn dikarin bi gelek rê û rêbazên cûr bi cûr ên peredayînê pirtûkan bikirin. Pirtûk di çend rojan de digihêjin berdestê we? Mak pirtûk. Maka zimanê Kurdî.